Bedra ji qudret lê dinûn Ew qatila eswed uyûn. Pir rakirin wê qetl û xûn Alem periht yexma kirê. Herdem bi zulmê weh disojî Qelbê ji hubba tey tijey. Lazim dibêm min dikujî Kes nîne çîtin mehderê. Kes nîne ret mehder bikit Bes girtiyan ebter bikit Xemlê ji zêrî zer bikit Şefqet li yekta bi dirê. Şefqê bi dîdarê xwe kit Qesta birîndarê xwe kit. Şehîdê reş marî xwe kit Ê ser li fetla pêşterê. Fetla siyah marê şevîn Rîhan bi dor serwan çevîn Axir bi sel wê da revîn Xefbûn di tayê çenberê. Xefbûn di nîv tora qizil Îlan mîthalê ser li mil Kuştîn û jar avête dil Hîç kuştiyên remza berê. Kuştîne em şêrîn levê Tehlîn kişîn roj û şevê. Ger ez bibînim ew bi xwe bê Nakim ji dil hîç bawerê. Ew nazika nisbet gulê Camek ji kewther da melê. Mestim ji ber qal û belê heta bi roja mehşerê. Dem baş temaşevanên hêja bi xelekek nû re ji xelekên helbestên Melayê Cizîrî. Ev xelek ya 35 yî perçê çara û dawî ji helbesta Îro ji nû pir atêş im ya pirtûka El Eqd Cewherî ya Mela Ehmed Zivenkî Dilovaniya Xwedê li her dua bi bi xwe pirtûka El Eqd Cewherî şîrovekirina wan bi zimanê erebî min wergerandiye kurdî ana ez ê bi şîrovekirin bixwînim ji malka yekê ra çara seyda dibêje yan mela dibêje Bedra ji qudret lê dinûn ew qatila eswed uyûn pir rakirin wê qetl û xûn alem perihit yexma kirê herdem bi zulmê weh disojî qelbê ji hubba tey tijey Lazim dibêm min dê kujî kes nîne çîtin mehderê kes nîne ret mehder bikit bes girtiyan ebter bikit xemlê ji zêrî zer bikit şefqet li yekta bi dirê şefqê bi dîdarî xwe kit qesta birîndarî xwe kit şehîdê reş marî xwe kit ê ser li fetla pêşterê. Şîrovekirina gotina Bedra ew li ser dêmê yarê dibêje, dibê wek Bedrê yî, wek heyvê yî, ji qudret ji çêkirina Xweda du nûn her du ebrû her du ebrû wan teşbîh dike bi tîpa nûn ya erebî periht şewitand weh wilo disojî dişewitîne yexma talan e. Çîtin biçin yanî. Mehderê şefaet e. Ret ji bir yan birt hatiye. Dîdarî dîtin e. Qesta qesd qesden. Reş marî reş marî li ser keziyên reş dibêje. Keziyê yara wî reş bû ca dibê reş marî yanî wek marê reş e. Pêşterê pêşî. Îja wateya van malka, Ew dêma ku dixwazim bibînim qudretek ji qudretên Xwedê ne. Go du ebrû wek tîpa nûn li ser neqiş kiriye. Wê gelek pevçûn û şer çêkiriye û gelek kuştine û wan talan kirine. Herdem tu dil dişewitîne. Û ew tije ye ji evîna te. Û zanim tê min bikuje û kes tune ku here û dilê te bi min bişewitîne. Kes tune ku her cem wê û dilovaniyê têxe dilê wê li ser min. Ewa dêm zêr. Dixwazim gunehê wê bi min bê û bihêle ez wê bibînim, ji ber ku ez pekrewanê porê wê me. Ew porê dirêj yê go li bejna xwe badayî wek marekî reş. Ana ji malka pênca ra 80 û xwe a dawiyê dibêje, Fetla siyah marê şevîn, rîhan bi dor serwan çevîn, axir bi sel wê da revîn xefbûn di tayên çenberê. Xefbûn di nîv tora qizil, îlan mîthalê ser li mil. Kuştîn û jar avête dil, hîç kuştiyên remza berê. Kuştîne em şêrîn lebê, tehlî kişîn roj û şevê. Ger ez bibînim ew bi xwe bê, nakim ji dil hîç bawerê. Ew nazika nisbet gulê. Camek ji Kewser da melê. Mestim ji ber qal û belê heta bi roja mehşerê. Şîrovekirina gotina, Siyah ew rengê reş bi xwe ne kurdî ye, se selû ew bi xwe ser dara serû dibêje, çevîn lê geriya ye, xefbûn windayî ye. Çenberî qulpok yan urwe. Qizil ew jî ne bi kurdî, sor e, rengê sor e. Îlan ew jî ne kurdî, mar e, li ser mar dibêje, îlan. Hîn ranuha. Lebê li ser lêva dibêje, dikare bêje lêvê, dikare bêje lebê. Mestim serxweş im. Qal û belê çi yê? Roja giyana got belê, yanî roja erwaha ji xweda re got belê, qal û bela. Wate, wateya van çar malika, ew biskên reş mîna şevê û mîna marê reş xwe li dor bejna dilberê gerandine û gava dilber xwe tev digerîne ew bisk wenda dibin di nav qulpok û xemla wê de. Ew biskana hatin veşartin di wê tora ku bi porê xwe girêdayî ye û bisk mîna mar daketine û xwe xwar kirine bi ser serê wê de. Ew biskana min kuştin û raniha ez kuştiyê wan remzê berê me. Ewa lêvşêrîn ez kuştim û ez roj û şev êşê dikişînim û heger bi çavên xwe wê bibîne, wê bibînim, ez bawer nakim hingî min êşa dûrbûnê dîtiye. Ew nazika mîna gulan, peyalek ji evînê. Da min pê serxweş ketim ji roja ezel û ez ê serxweş bimînim ra roja mehşerê yan ra roja axretê. Cara dawîn ez ê ji we re bixwînim hemû serhev. Melayê Cizîrî dibêje, Bedra ji qudret lê dinûn, ew qatila eswed uyûn, pir rakirin wê qetl û xûn, alem perihit yexma kirê. Herdem bi zulmê weh disojî, qelbê ji hubba te yî tijey. Lazim dibê min dikujî, kes nîne çîtin mehderê. Kes nîne ret mehder bikit, bes girtiyan ebter bikit. Xemlê ji zêrî zer bikit, şefqet li yekta bidirê. Şefqê bi dîdarî xwe kit, qesta birîndarî xwe kit. Şehîdê reş marî xwe kit, ê ser li fetla pêşterê. Fetla siyah marê şevîn, rîhan bi dor ser wan çevîn. Axir bi selwê da revîn, xefbûn di tayên çenberê. Xefbûn di nîv tora qizil, Îlan mîthalê ser li mil, kuştîn û jar avête dil hîç kuştiyên remza berê. Kuştîne em şêrîn lebê, tehlîn kişîn roj û şevê, ger ez bibînim wê bi xwe bê nakim ji dil hîç bawerê. Ew nazika nisbet gulê, camek ji kewther da melê, mestim ji ber qal û belê heta bi roja mehşerê. Ev. Xeleka Melle bû û helbesta wî dawî bû, perçê dawî bû. Ji helbesta wî îro jin û pir atêş in, bi hêvî me ku bi dilê we be. Ra xelekek din, hûn bimînin di xweşiyê de. Spas ji we re.